Te zanîn ev me hin dorpêç li ser jiha Bohelebê her ku diçe dijwartir dibe. Bandora xwe li ser derûnî û tendirustiya zarokan dike. Ev jî dibe sedema ku zarok jiyanekî bi aramî nejîn û ji ber sedema dorpêçkirina dibistanan hatine girtin zarok nikarin bi tendurustî jiyan bike. Lewma jiyana xwe ji dest didin. Di nava mehekê de zarok ji ber sermayê jiyana xwe ji dest dan. Dîsa di êrişa dewleta Tirk de herî zêde zarok bê bandor dibin. Di nava êrişan de zarokekî jiyana xwe ji dest da û çend zarokên din jî birîndar bûne. Em van êrişan dorpêçên herî li ser şeha Bohelebê şermazar dikin û em bang li UNICEFê dikin ji bo erkê xwe pêkbînin mafê hemû zarokan ku jiyanekî bi ewle tendurustî jiyan bikin. Zarok pêşerûjin. Pêşerûjê nekujin. Ne ji kuştina zarokan re, ne ji dorpêçkirinê re